Berî temaşevanên ji em dengê Botan ked û xebatê xwe çûne navça Elkê gundê Gelêjiyê nêv eşîya Ertûşya de 12 babî hene ev jî eşîya jî giyane. Çend nêrînên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe em ê gundê Gelêjiyê bistînî. Bawer im ev bername dilê hemî temaşevanên hêja be, kerem kin em hev re kolanên Gelêjiyê bigerê temaşevanên hêja delal. Yarraw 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 kanê yar oy kanê yar Hey yarraw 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 müşkê yar Tekî panîrê taraw kanê yar oy kanê yar Tekî panîrê taraw müşkê yar Berî temaşevanên ji em dengê Botan ked û xebatê xwe gundê Gelêjiyê ne. Gelêjiyê jî dem û gundê wê digerê temaşevanên hêja û delal. Çend nêrînên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe em ê bistînî. Bawer im bernameyekî xweş û dilê hewe bi. Wey hûn dibînîn jî vê pahîza paşî jî sêvên wa, huliyên wa, tiriyên wa vê pahîzê hulî çêbî û delal. Çend nêrînên gotinên gund em ê bistînî. Kerem kin em hev re kolanên Gelêjiyê bigerê temaşevanên hêja û delal. Kanê yar oy kanê yar Ger aqa zeviyê müşkê yar Wê ser milê deriyê kanê yar oy kanê yar Mama halê te, rewşa te çawa ne? Vallahi başım Xwedê ji te razî bît, canê te sax bît. Navê te bi xêr? Navê min Adil e. Birayê Adil 12 babiyên Ertûşî hene. Belê. Nêv va 12 babiyên Ertûşiya gundê Gelêjîrê, Çemanê, Belê. Şekalwa, Belê. Kitêrê Belê. û Şikeftreşê û Kespiyanê ji Jîrgî ne. Belê Jîrgî. Ne welye? Belê. Peki nêva 12 babiyên Ertûşiya de ve çend sal e miletê Jîrgiya vê de jiyan dikin? Ev e nêzîkî 150 sala piti jiyanet kenet navê da. Belê mama. Jîrkî hene. Zozanên hewe kî jî bî hûn? Zozanên me meydana Kolyana. Hûn hî jî diçin an hûn naçin? mama? Ev e ev e bêje se sala em ê jê men ebûyîn. Ne weye, hûn naçin. Belê. Hûn paza meza xweyî nakê. Me paz xweyî kir, me paz firot. Belê mama. Vê mücadela me û hikûmetê nehêla mîna zozana. Rojên te vê dê çawa dimeşe? Xweş, nexweş, rojên te Vallahi şekir ji Xwedê ve ne heke nexweş veya em li lêre nedibûn. Heke nexweş veya em li lêre nedibûn. Ya xweş e şekir ji Xwedê. Berê jiyan hese çi bî? Tu ji me re behsa berê bikî. Xwedê berê berê paz me xweyî dikir. Me paz xweyî kir û em jîrkê hemî êk bûn û em bi çûna zozana sê mehan mana zozana û em tan nexwarê. Me palahiya xwe dikir, me çûliya xwe dibirî, me şolê xwe dikir, me milete hemî. Xwezayê roja me kadî. Xwezayê roja. Roja borî şûnva nayê. Roja borî manê yewe yaz benî. Tu her hebî, tu gelê sax bî û em spasiya te dikim mama. Teşekkura te dikim û han nate tu bi xêr hatî. Sax bî spas her hebî tu gelê sax bî. Halê te keyfa te çi ye? Min ser çavên me hatin gelek bi xêr hatin ser serê min. Rojên hewe gundê Gelêjiyê de çawa dimeşê, xweş, nexweş, jiyana gundê Gelêjiyê, jiyana piranînên gund ser çi ye? Jiyana gund çi kêlan nîna, çi cohtkirin nîna. Jiyana me li ser çiyê çar bizin hebîtin, ser çar bizna ya. Xweyekirina bizna ji gelek xweş e, vada çiyayên hewe tom yê biznan e, ne weye bira? Belê, bi kêr pazê spî nayêtin. Bizin re temam e. Gundê me jî gelek kevn e. Gundê me sala 1928ê ava bûye heta sala 1990ê em girêdayî Culemêrgê bûn. Ji notê û êre ve em baliyê Şirn em girêdayî girêdayî Şirnexê. Niho jî girêdayî Elkê ez Em girêdayî Elkê Elkê belê girêdayî Şirnexê belê. Gundê me gelek kevn e vê herêmê de deverê de. Em hatina te jî gelek keyfxweş bûn tu ser çavên me hatî. Vê de jî ava vê de gel heye. Pişt tişta ez dibîni ev ku ava vê de heyî gelo çira miletê vê de. Kîraza, sêva, darfîkiya naçînin, bacana, xiyara, bîbera yanî kes naçîne. Miletê vê dê gel ji wê qey sêva yanî ne pratîk e. Ne welya yanî mesela bacanên vê dê bareke çêbin yanî setqet ji yên serên Adana Mêrsînê xweştir in, tamtir in, lezelîtir in. Ne welya bira? Belê bacanên vêrê gelek xweş in. Bacana li vêrê dikin lê bo firotinê bo ticaretê nakin. Yo hekî du xetgan diçîne û naçîne. Bo xwe diçînin belê. Belê. Qusura vika eve babê min e ber babê xwe jî we taxi. Ew boyê me ye jî ew birayê me ye jî tu her hebî. Hûn ser çavên me hatin gelek bi xêr hatin. Em gelek kêfxweşî vê pêşwaziya hewe vê alîkariya hûn didî me vê misafirperweriya hewe hûn her hebî. Hûn gelek Xwedê şeva razî bî. Sipas. Sax bî. Mama xatirê te disa bî xêr û xweşî da. Ser çavên min hatî gelek bi xêr hatî teşekura te dikim hatina te. Mama ka tu çawa nî tu baş î? Ez baş im şükür ji Xwedê. Navê te bi xêr? Navê min Sehdî ye. Gelek bi xêr hatî. Birayê Sehdî tu ji me re behsa berê bikî. Jiyana jiyana hewe berê hewe çi dikira çi nakira? Me birinc dikirin. Me birinc dikirin, me milet bi xwe birinc dikirin û çilê dibirî û bizin xwe dihanê dikirin û me eynî şibiya gorna mamê adil. Hema cana me hebû. Vê gavê ava me kêm bûya. Em neşên wa kedê bikin û ev zeman ji wê ço hêdî kesekî şole naketin. Ez ji insan ho bî xêretir biye, bence xêretir bî. Ay rehman dey baba derê xwedê. Xwedê hema ev e çi tişta me çinîne em Pêk û di şahîna û em heme mirovê têkin li devêk û em pêk û lêkin û em birayê têkin heme çi kesî biyanî nav me bigunde danî. Hûn xwe xwe ne hemî çi. Me ailekin çi kesî aynîsî aynîsî erê wala. Zelimê me hebî cehwer ew jî çû ser dilovaniya xwe Xwedê cihê bêxê cinet babê Nadirî. He babê Nadir he ew ji me pê da bû belê Xwedê efû ke talay camê feqîr bû. Bira tu çawa nî tu baş î? Sax bî se selim gelek bi xêr hatin abê. Sax bî. Navê te bi xêr? Navê min Îsif e. Bira Îsif gundê Gelêjiyê di jiyana te çawa dimeşê? Tu ji me re behsa jiyana gundê vê dê miletê hewe çi dikin, çi kar û barê dikin? Xwedê miletê me li vêrê herekê kar û barê û mal ser erdê û tune ye. Erd jî ne we hin gele ye. Erd ji xwe piçe ye. Herekê ma têra xwe ez bêjim havînê bexçê xwe bike ma mala xwe pê xwe dan dike. Ez bêjim pazê xwe dan bike ma mala xwe pê xwe dan dike. Çi ticareta we nîne. Hema abûya rojemîn e. Ma ser û ser diçît ew jî. Erê Xwedê. Belê sala hemiya firot. Berê Xwedê qurtar naketen. Erê walla. Erê Xwedê masraf jî giran bûye. Welê ye ma ew. Bes zûzanên hewe gelek xweş in meydanê Qonya nav û deng e mêr kitikê ye. Yanî hûn bihara biçî wê de gelek xweş e hûn pas xwe bikî ne we? Xwedê em bihara biçinê wê rê xweş e. Mesela ez bêjim vê gavê min pas hebît ev tenê neşim biçime wê rê. Gerek cîranê min jî pas hebît da ez ew vê re biçin wê rê. Ev bihara vê bije gundiyê gelejiyê Hemîçka sirê male em ê 200 meha bibîn em ê biçîn zûzano. Înşallah. Ewlî bê mirov xwe hebin mirov biçine belê. Ewlî bê mirov xwe hebin. Tu serê lê danê miletê bê ez bijî wane. Xwedê we nama sadece hej gerhanê dikin. Wek dî ne ku bo pazê xwe dan kinê biçin. Erê Xwedê. Serê re zehf in lê xweyê bike pirs nîne. Erê wellahî bile. Erê Xwedê. Bo bo seyranê ji xwe heme keyfa pindê tê biçine wêrê wekî dî bo pazê xwe dangê bawer nekem. Çunku ez bêjim min tinê hebî ten ev tinê naçim. Gerek min heval jî hebin ez biçim. Bira tu çawa nê tu baş î? Hûn ser serê me hatin, ser çavê me hatin Mehmet tu bi ekîba xwe ve hûn ser çavên me hatin. Em gelek bi hatina we keyfxweş bûn û te û ekîba te û em bernameyê te sürekli seyr dikin. Kultura gunda û ya milê me yê Güneydoğuyê hûn li gunda hemiyat gerin az çok kultura me hûn zanin hûn tanıtmışî dinyayê hemiyê dikin û em gelek pê keyfxweş in û bi hatina hewe jî hûn ser çava hatin. Em jî ev misafiperwerî û pêşwaziya miletê Botanê dide hemî kesa û didin me, em ji wê gelê keyfxweşî hûn her hebî. Tu gel sax bî. Jiyanê hewe gundê gelê jîrê gelo çawa ne tu ji me re behsa vî gundê bikî. Eve gundê me gundê Çend mal tê de ne? Jêrê ne du mehelê tu hene her du mehela ra sed mal tê hene. Her du mehela va sed mal tê hene. Ev gundê me bi xwe eva niho 60 mal tê hene. Mehelên me yê dî jî li gel wa sed mal tê hene gundê me. Du mehelê me hene. Gele jêr ew. Navê min Salih e. Ez Salihê Hacî gele jêrî me. Hûn ser çava hatin em hatina we keyfxweş bûn. Jiyana me ya vi gundi çi fabrîqa û filan li vê dê nînin. Îş nîne. Gêncên me hemû diboşin hemû çoyne milê Batiyê, çoyne Bursayê, çoyne Mêrsînê, Îzmîrê, Şoli. Ji xwe re dişuxulin. Yê di yaşlî mayne li vê dê jiyana me vê dê ji li ser heyvancilixê bû berê. Em çona zozana Pazê spî me hebû, heyvancilix bû, em çûne zozana. Niho zozan jî ev ez 20 sala wê re em neçûyîne. Herekê deh bizinê ji xwe re hêlayn têra dewê xwe yê havînê û jiyana me çi tuştî nîne û xwedê gêncên me hemin wê çoyn nemayne li gunde hemû wê çoyne Millet Türka şol kirinê û yaşliyên mayne li gundê. Mama tu çawa nê tu baş î? Wellahî tu sax bî ser serê min hatî gelek xêr hatin ser Navê te bi xêr? Navê min Îsa. Bira Îsa roja te çawa dimeşe gundê gelê jê de xweş nexweş? Xwedê mirovaniya me gelek xweş e em mirovê têkin em hemil gelêk taze rabin û dirûnin û em tifaq in û ev gundê me em gelek baş in. Dayê tu çawa nî? Ser serê min hatî gelek bi xêr hatî. Navê te bi xêr? Ser serê min, ser çavê min. Navê te çi bî dayê? Ez ê kerim. Ne we tu jî wey min belengozî wala. Ser çavê min hatî gelek bi xêr hatî. Emrê te biye çend dayê ka min? Wal ji Xwedê jî nanê bide te. Bêjin emrê te çend e emrê te? Emrê ma tu zanim emrê min gelek e. Ne we. Çi salê Xwedê dabî? Sala 1920 bî ne we ya? Sala 1920 tu Xwedê dayî eve tu 123 salî. Tu hî kiçkû yî. Belê. Ne we ya dayê kom. Maşallah Xwedê hî pê te emrê te dirêjtir ke Rabbî. Başe Xwedê îmanê bide te te tu bi xêrî xatî. Zemanê hewe de berê tê bîra te. Berê be zemanê berê behsê zemanê berê bo bike ka hewe ku derbasî dikir ku jiyana xwe dikir bo bêje. Ez ê ku bêjim ez a bo zemanê. Belê. Hêj eve Tirk neyî em ez zeman bû. Em ê hatin em ê çûn em bêrî bûn em darî bûn em avî bûn em şivan bûn gavan bûn. Belê dayê. Hikme jî el bêrî bû. Belê. Hem ha ho ev zamana ev zamanê çê ev zamanê çêtirê ya feqet ne xweş e. Huzîr nîne. Ev zamanê xweş e. Halê dinyayê îşê dinyayê baş e feqet yê şer a. Belê rast. Hem ha ve yê. Bije zamanê hede şer tune bî ne? Zamanê hewe de şer hebûn an nebûn? Zamanê me de şer nebûn. Zamanê me de em çand me giyatî nadixwar. Giranayî bû. Çi nebû, çi şer û gêre nebûn. Hema ho bû dayê. Hevalê Mehmet eve dayika me navê Begê ya. Begê. Em ev gundê me û ev gundê çevra me 80% jê heme sunet kirîne biçûk zaroyê wi zamanı. 80% jê evê sunet kirîne. Û eve doktoreke me ya kurdewariye ya ya memleketê me ye doktoreke baş û baş e. Ya îlacet kurdewarî çêdiket, îlacet me yê kurdyanî çêdiket û û doktoreke gele bîlgîliye ji hemû qamat zanîtin. Dayika me ya bege û yaşê wê ha sedê jî borî ye û maşallah hêj maşallah hêj gele ye baş e û li ser xwe ye û gerhîtin, têt û çîtin. Em gele pê gururlanmişit bin. Sehatî Razî bîtin. Xatirê te dayê. Bêje bi xêr biçin be bi xatirê te. Ser serê me hatê gela bi xatira te tu seha di çavên me. Ser serê da xwe hatê gela bi xêr hatê Xwedê selametê bo te bide. Xwedê ji te razî be dayê. Xwedê gel te bîtin. Tu gel sax bî. Rebel Alemin gel te bîtin. Xwedê ji te razî be dayê tu her hebî. Ser serê me. Çonî tu baş î? Baş e ser serê min gela bi xêr hatin ser serê min ser. Me gund de ewilê tu dîtî. Me got em gund bigere em ê bêne te. Me got em bi liv bixwe sizo xwe. Ser çavên min gela bi xêr hatin ser. Navê te bi xêr? Navê min Xecîca ye. Xwişka Xecîca tu her hebî em derdê te nebînî. Înşallah em jî hewe nebînin. Rojên hewe çawa dibûr xweş nexweş? Dey gela xweş dibûr. Gund gela dixweş in û Gele law jî diborîtin. Ero. Kar û barê malê, îşê malê. Îşê malê û Ne xilas dibe, ne mû zanim û çi kiriye, ne? Belê, Xwedê me eynî ye, her roj tu dirabî eynî îş. Ero wala. Eynî ye. Xwedê ji te razî be. Tu çawa nî tu baş î? Ya wala apê ser çavê min, hûn gele bi xêr hatin. Hûn çawa? Navê te bi xêr xwişka min? Navê min Eyşa ye. Xwişka Eyşe hûn gel hiş hev dike, hûn destê hevdu bernadin. Em gele hejekî dikin vê ca dê mihêlît çîtin. Belê. Dê biçî çî dê? Dê çite Cizîra Bota dê mihêlît. Ew îşê xwe zane. Bihara tê gelê jîrê pahêza çi Cizîra Botan axa me mozîn. Xwedê hewcê sûpê jînokê heta biharê. Erê wala eynî welê erê Xwedê. Tê vê de heft tûn dar bişewitînî. Ji xwe hin ku mir jî tînê hemî kuçe dide he Xwedê ogê nogê wê ku wê ku mire jî Xwedê xêra mezin neke. Belê. Eynen wê bira. Ser çavên min. Gela bi xêr hatin rehmet dayî bavê te ve. Gela bi xêr hatî ser çavên min ser serê min. Ser çavên. Her hebî here ne deqene bên wê fira bibe îro. Zreylil devêkin ji ber hindê gote min em naaxivin ez ê televîzyonê de bînim ez ê vêca girîn bo te erê Xwedê. Baş e nêzînc e ne dûr e. Erê wala nêzîk e dikarî di her ro bê te sera. De baş e her cû dema em hatî em ê xwişka xwe bîne rex te dema em biçî beytû şebab gundê Geznex ez em pêtir çik gundê Geznex ni birayê xwe Refîq Refîqê Xefşû ez ê xwişka xwe bînim dane rex te heta jûr de em bê bimsîn ne baş e hûlî. Aynen gele lawa. E tamam. Boş bime hev dit. Ya hev bit heta hûn tên. Ser çavê me abê hûn jî. Gele bixêr. Te beyvonu bige beyvon çûn. Xwedê çon vê bit jî gehiyê biçî da. Beyvon wey kîvyan e wala hem nojî. Ew zîrek in tu nagehîye wan. Wala tu her hebî xatirê heve. Razî bî ser serê min gele bixêr hatin. Gele bixêr hatin ser serê me hatin. Ekîba. Hûn her hebî hûn Ser çava gele bixêr hatin. Çayekê jî vexwem Tu her hebî. Ser serê min ser çavên min. Xwedê em çi kî malê em sat sondal bedena xwe dide heta em beloj xwe vekî hew xwe dibijî firovînê bixwin nanê bixwin xwarinê bixwin muga em ê Quranê dest xwe bigî û bigerê em jî vê Quranê kî me xwariye. Xwedê miletê me gele misafîrperwer in. Hûn jî gele bi xêr hatin ser çavên min ser serê min. Spas. Yarraw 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 kanê yar oy kanê yar Hey yarraw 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 mişkê yar Tekî panîrê taraw kanê yar oy kanê yar Tekî panîrê taraw mişkê yar Hey ew para xêr û şera kanê yar oy kanê yar Ew para xêr û şera mişkê yar. Dayê ka tu çawa nî tu baş î? Xêr hatî ser çava Mihemed. Navê te bi xêr? Navê min Fehîme. Wey xwişka Fehîme ez derdê te nebîne. Xwedê ji te razî bira. Keyfa te, rewşa te. Elhemdulillah me hûn sax bin ser çava. Rojên heye çawa dimeşê? Em ê çawa meşin em ê şoh li ve topel bûn leng bûn. Ne waya? Erê Xwedê. Tu pê kupala dimeşî? Erê wala pê kupala dimeşim. Ne waya lawînî ço ne waya? Lawînî ço manê ma lawînî de me her hebîtin. Tê jê vê bêriyê? Ne wala nayê. Min gotiye jin kekê do şew. Ne waya? Qerê jin kekê min dê de. Biznê te çawa in bîje me em ê ji te re bidu şûbîn ez ên ho biçi bêriyê. Wala tu ne niyasê yekê jî. Saraş e, belin, ker e, ora morîn e, kon me hez ez. Ma bizin e, bizna reş e. Ho bizna reş. Hema çi bizna reş me dît em ê bidu şû ji te re bînin ne baş e. Bila bila hema bo me bido şevîne. Hevalê hêja em ê niha biçi bêriyê. Çi bizna reş me dît em ê ji dayika xwe re biduşîn. Îmanê xwe hanî biznê nahêlin. Ne em ê bijî wa heqê xwe helal kin ne baş e. Ne baş ne dayê. Ma dê yani gên mi doşin û dene qerê min û dê ên. Ê de baş e. Ez ê nanê pêjim. De bila xatirê te. Ser çava. Tu nanê xwe bipêje dayika min heta em ji bêriyê hatin. Xêr hatin birayê Mihemed ser çava. Spasiya te tê daye tu her hebî. Gelek sax be spas. Mivanên hêja min ho biçîn bêriyê. Nêrînên milet Gotinên we em distînîn, em ên hûn biçîn bêriya xwe jî em ê gotinên bêrîvana jî em ê bistînî. Bawer im gelê jî bernameyekî welê xweş û dilê hewayê çêbe. Wê temaşe bin ji em niho hatine gundê Gelêjiyê ve em hatîn bêriyê jî bêriyên gundê Gelêjiyê çend nêrînên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe em ê bistînî dema mol xwezaya Botanê de dibîni pas û mih, zozanên dewlimend û pîroz, sûlavên avê, çêl û çiyayên me yên holê dewlimend û pîroz û azad mû her dem mirîkar e li Kurdistana rengîn û Botanê de jiyan bike temaşevanên hêja delal em ên hû çend gotinên dayikên xwe yên bêrîvan jî bistînî bawer im ev bername dilê hev hemî temaşevanên hêjan in. Halê te, rewşa te çawa? Wellahî hûn sax bin, gelek sax bin ser serê Mihemed. Roja te çawa dimeşê? Xweda roja me tu dibînî şivanî ye û paze û bêrî ye û mal şolê yê malê ye û giya dirûn e. Tu her hebî Xwedê Teala xêr û bereketê bide, Xwedê huzûrê bide hewe. Dema em holê hewe dibînîn jiyana gunda, nêv paza da, zozana yanî temaşevanên me jî Herî pêtir mezin keyfa wan ji pazara, ji bêriya va, zozana gunda re tê. Em jî her dem havîn, zivistan, pahîz, deşt û zozan, çêl û çiya, mêg û kanî, gund û bajarên Botanê em dixwazî li wa dîmenên welê xweş, zehmetê hevalê Qemerecî em didî zehmet jî em didî em va çêl û çiya digerê milet mala xwe de temaşe bike. Gelek bi xêr hatin hevalê Qemerecî ve. Cizîrê heta Bêşevavê gelek xêr hatin ser çava hatin xêr û selamet. Spasê te çi tu her hebî. Gelek memnûn. Sax bî. Xwedê te dît jiyana ser gunda ser paze, ser heywan e. Çi tiştê dî nîne tu bînî hemû çiya ye kevr e tiştek tune. Pazê spî jî li vêrê gelek xweyî nabît rastî çi ku em naçin zozana. Hema bizine berdene vi tiraşê. De bila Xwedê selametiyê bide tu her hebî. Gelek xêr hatî hevalê Mihemed ser serê min. Payîz e ew dema çû Payîz e ew dema çû Ber zivistan derd giran bûm Ber zivistan derd giran bûm. Çendîn bihar wê derbas bû Çendîn havîn wê derbas bû Agirê dilê min derman nebû Agirê dilê min Derman nebû çendîn deman, çendîn salan, çendîn deman, çendîn salan her malê cû cih û waran her malê cih. Cih û waran. Wey deng û dilê te sax be, em spasiya te dikî. Te em neşkênandî, te birayên me hevalên hêja nekişênand, tu her hebî. Keyfe ji xwe tênê wela Xwedê ji her razî bîtin ser serê min. Gela îme ji te razî bî ser çava. Tu çanî dayê tu baş î? Halê te çi ye tu baş î şila? Ser çavên min hatim. Navê te bi xêr? Navê min Hewa. Xwişka Hewa rewşa te jiyana te çawan e xweş ne xweş? Ser pazî ye. Em ma û pazî xwe nekin em neşên xwe xwe dan kin. Erê Xwedê. Zaten jiyana gunda paza û raza ne waya? Mirov nebî çi tişt bêt mirov xwe pa bizni xwe dan ketin. Ser çavên min hatin hûn gela bi xêr hatin ser serê min hatin. Ser çavên min hatin. Tu hebî bêje te biznê xwe niho bidoşî. Ez ê berê xwe demê gîskî kîmye berze ez ê berê xwe demê. Wenda bûye. Ma şivan nizane wenda bûye. Ne şivan nizanî dihabe tê te nav dixwetin. Heylî bê. Ser çavên min xêr û silam. Şivan nizane wenda bûye an wenda nebûye. Goya nizan berê xwe bidê. Wala naçê be. Ka bankên şivan. Xwedê birayê me yê şivan dibe em bizanê ka çira wenda bûye. De bila em ên hûr jî temaşevan hêjî em ne bêriyên xwe ne. Gotinên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayê xwe em digerên. Em ê niho bijî bi şivan jî ka ev pazê he winda bî ka tu jî hat. Derdi giran bû ber zivistan Derdi giran bû Çendîn buhar wê derbas bû Çendîn hawî wê derbas bû Agirê dilê derman hebû Agirê dilê derman hebû. Ka tu çawan î tu baş î? Serê birayê xwe ser çavên me gelek sax. Bêje dayika min got. Belê. Got bi zindê got gîskiya me winda bûye. Min got ne dibê şivan bizane got bi xwedê şivan jî gotiye ez nizanim. Xwedê rêhile. Navê te bi xêr? Boşe navê min Sêvdîn e. Birayê Sêvdîn şivanî xweş e an nexweş e? Xwedê şivanî xweş e baş e elhemdullah. Xetana dinya ye mecbûra ye. Tu ji vê gundê yî an tu ji gundê dî yî? Ez Bilbêsî me. Bilbêsî. Belê. Xwe ser çava. Me ne. Kenan Öztürk he Bilbêsî Kenan Öztürk. Me ne belê. Ew zelamê gelê qedir bilind û qedir nas e em silamê xwe rê ticaret û her hebî. Gelek sax bên Xwedê şeva razî bê Xwedê kêmasî neke. Tu gelê sax bî. Ji wê heta vêrê ser serê me hatin gelek bi xêr hatin. Basê te maşila heman reş û spî ye. Belê. Ne waya? Xwedê hendê spî ye hendê reş e. Piranînê we reş û spî ne ne waya? Belê. Mica ji eve çend mehe tu şivanî? Xwedê du şivanî tu li ber bûn her duka qewlê we xilas bû eve çar şeve ez hatî bo heyvekê zî hatî me ber. Çar şeve. Belê. Mehê tê ber bî. Belê. Meha te çiqas sê bide te tê ber bî pazê bî? Xwedê sê û pêncên hema we. Xwedê hindê ge mana tu şev roj de boy. Em bîjî kê bila ji te razî de bike? Xwedê hema ewa dî ew e yanê piyase ew e. Piyase ew e. Ya va geliya we ye belê. Ya va geliya we ye. Belê. De bila Xwedê quwetê bide te. Ked helal e. Vê baş bizane tu her hebî. Xwedê ji te razî bî ser çava hatin gela bi xêr kêmasiyê neke ser serê. Gundî û cîrana gotin me gund. Belê. Birêz Salih û we gotin me got dengbêjiyê me bêvan û holê ber pêze tu ji me re strangê jî bêjî. Xwedê wekîle miqamê me tune heke mesela hema em carekê şivaniyê bo xwe tiştekê Ka hema te çi got ev e. Hevalê qemecî nebe zehmet em ê biçîne pêz dayê bîje. Welê em ê holê te bigerînin jî. Bila pişt me pas be. Bawer bike holê pişt me pas be tu hema te çi got me qebîle. Xwedê zaten dengê min nexweş e jî. Hema te çi got me qebîle baş e. Belê, saxata te hema. Ez derdê te nebîne. Spasê te çi sêvdîn. Ha holê. Ha bira holê be tamam. Kerem ke bira pas bixwe pişme. Kerem. Hêje deyar ya var deyar ya var Aile mehbê canê Mehbê canê min got wa berderê Axlo fayde nebû boy Mehbê dinê min got wa ber pencerê Axlo fayde nebû boy Mehbê dinê min got dilê min bûye pîşe payzê wagir ber bûye Axlo qedre eş nebû boy Mehbê dinê min got wezê nexweşe Axlo roj be rojê Mehbê dinê min got eke ez mire tu hê gel min were min ka ziyaret ta Belkî ya Rebê jorib de te ber min biçe rehka şirîn Ser xatra mehba wa dila vay Bêje deyar ya var deyar ya var Aylo mehbê dînê Ser xatra hewa min got Eke ez qewî nizanim bêjim. Gelek sax bê deng û dilê te sax be. Gelek sax bê ser serê min hatî. Sax bê. Gelek sax bê. Narê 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 lê lê narê û hey narê û hey hey narê gewrê û jarê bê ava kunê gemarê û lê lê narê û ava kunê gemarê gewrê û jarê xurta xwarî fitarê û lê lê narê û xurta xwarî fitarê û gewrê û jarê. Belê temaşevanên hêja em ne bêrîvanên xwişkên xwe yên bêrîvanê nihol gelê jîrê bêrîvanên eşîra jîr giya tu çawa tu başî Xwedê ji te razî bît hûn ser serê min hatin ser çavên min gela bi xêr hatin ser çava Navê te bi xêr. Nazê ye. Xwişka Nazê bêrîvanê xweş e an nexweş e? Xwedê bêrîvanê xweş e manê ma em li van memleketa em bizin xwe dan dikin em mecbûr in em ê xwe xwe dan kin. Îşê me ye xweş e. Bo me xweş e em xwe pê xwe dan dikin. Pekî ji bihara heta pahîzê hem dem hûn vê de pas xwe yetî an cihê heve cida Xwedê em cihê xwe ca heyvekê li vêrê ne heyvekê li milê hene. Em Hûn naçin zozana bihara? Nexêr em naçin zozan. Bawer bike ji Kurdistanê de ji zozanên meydana Kolya xweştir Mêrkitê xweştir tu derew nîne. Vêca ma pazê spî nîne heme bizin ne em mecbûrî hema li gund bizin xwe dane dikin. Yê hor bibin wela. Eve bila biçin nozê estaw. Bizin jî yê gelê gewê wê xweş e. Xwedê nizanim milet naçît hez naket hêdî ji be berê biçîtin hema her kesek bizin xwe dan diket li gund xwe dan dikin. Bila Xwedê quwetê bide tu her hebî. Tu gelê sax bî sax bî. Bêrîvanî xweş e, ne xweş e? Xwedê xweş e. Bondeka xweş e, bondeka nexweş e. Navê te jî Nazê ye. Tu Nazê û e Nazê, ev Nazê û em nêvenga tu Nazê dengê botan. Xwedê lazim e. Em jintiyê têkin jî. Xwedê silametiyê bide. Bije mal da nav de îş nave ew ji Nazê wekî çawa ya mezin ne weye? Ez binê wê ya mezin. Tu ya mezin î? Belê ez ya mezin me ew ya kiçik. Ev reban û garîban û belengaza bîde bi ezman ya keçikû ya. Ne weye? Belê wala. Ne weye ma ne welî tu? Belê wala. Tu hem belengazî garîbanî bîde bi ezmanî. Erê Xwedê. Gela bi xêr Tu ji bê de an tu ji gundê dî hatiye ne? Wala ji ev gund me. Ne weye va gundê gelê jî. Tu her hebî Xwedê silametiyê bide tu gel. Ji her hebin gela bi xêr hatin ser serê me. Tu çawa xwişka min tu baş î? Ê wala ser serê min ser çava hûn çi? Zehra navê min. Baş e te ne Nazê ye? Ya min Zehra ye. Nazê bêvanê xweş e ne xweş e? Xwedê gele xweş e bo me gele xweş e bo em ê li verda gerek em bêne bêrê em bizni xwe dan ken wekî di çi şol dî nîne. Çend biznê te hene xwişka? Me ê car nînin. Te bizin nînin? Na wala min bizin nînin ê carê. Kî vê de çi raban hest? Dayika xwe hatîme. Walla ez bo dayika xwe hatîme. Dayika xwe re tu hatî? Belê. Wey tu her hebî tu gel sax bî ji bo dayika xwe tu hatî bêrî. Xwe dişte razî bi derê walla ez bo dayika. Dayika te got ez nikarim biçi. Erê xwe de ew. Şûna xwe min gotiye. Erê walla ez im. Bêje got me got bizinê te çawa in em ê bidûşî. Got ma ne tu naz nakî. Min got ka bêje. Got bizinê min reş in. Çi bizina reş heyî em ê ji dayika xwe re bidûşî. Hûn heqê xwe helal bikêlî. Erê walla ez ê hemûçka doşim. Mêvanên hêja me gotibî dayika xwe gund çi bizina reş bê em ê wê bigirî. Ev bizin reş e wan spî ye? Hevalê hêja. Hewan bi deng ji te derkeve. Ev tişt te hatiye mala te va te dê pişk. Em geleyet em geleyet wastayên em ê diyariyayê em aciz in em. Dengê pirs jê te pêtir tê. Herê bi Xwedê mane. Xwedê quwetê bide Xwedê Teala silametiyê bide. Xêr hatin ser çava Xwedê ji we razî bî. Dayika dayika hêja got pazê min reş e. Me got çi pazê hebe reş î em ê ji te re bidoşî. Temam e Xwedê. Gela lawa. Bela. De ba yekî reş ne me got bî reş em ê ji vê re bidoşî. Dengê me seh nakî. Bila bombî te vê ji xanê. Xwe bîne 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 bi wê xwe bidoşî. Bila bidoşî tu bide te min. Bila bidoşî bide. De bila hebe yekî reş û bûz hot wey min bûz ev jî wala. Navê vê çi ye? Pelîn. Vêce heçî navê we pelîn bê vîjî navê mel heywana Wallah pelîn şirîn e. Vêce pazê min xweyê bikim û tu can nikare şer jî bike ha. Erê wallah. Dilê me mîn te pê ve. Ko dilê min dimîne. Erê wallah. Heywan xwe şirîn e. Wextê zayî me navê kiribû pelîn me ma li ser. Bila Xwedê selametiyê bide xatirê heve. Ser çava, ser serê. Spasî her ke tu her. Gela bi xêr hatin ser serê me. Xwişka Nazê xatirê te. Ser serê me hatin. Tu çawa tu baş î? Eyvallah bi xêr hatin ser serê me ser. Navê te bi xêr? Navê min Evîn e. Evîn. Tu her hebî xwişka Evîn. Bêrîvanê xweş e nexweş e? Xwedê xweş e benê dayikê me pîr bûn hêdê neheşabên mam hatine şûnê. Erê Xwedê. Şûna dayika xwe hatî. Belê. Rebbenê dayika te nemaye ji te re daye. Nazê xwişka min ya mezin e ve xwişka min e. Ew xwişka min e jî xwişka me hemî dike. Eyvallah eyvallah. Gela bi xêr hatin ser sêrê min. Spasiya hevet çi. Gundî û cîrana got dengê te ve ku gelê xweş e. O mala te gelek xweş e. Ew ne ez em yê diya Sêvdîn e. Walla. Navê te bi xêr? Navê min Nazamedîn e. Nazamedîn û Sêvdîn û. Hema. Ez jî Peledîn. Belê belê. Nizamedîn, Sêvdîn, Peledîn. Tu her hebî ez derdê te nebînim. Gela bi xêr Çi stranê bêjî ji me re? Xwedaya çi stranan nizam. Dengê min ketiye xwedaya nizam. Sêvdîn te pey min ve bêje. Sêvdîn wera. Erê bi xwedê. Nevî ya xwe got. Na çi na çi kelama nizanim. Ka tu çawa nî tu baş î? Sağ olasın ser çava. Ew lez û bes te kî te got ez bi çi bêriyê? Ez nayê me bêrê ez ne bêrî me normalde. Ne waya? Erê xwedê xesem te te bêrê nexweş bû. Xwedê bêrîvaniya hemû fêm kirî. Yek ji ber xesî xwe ve hatiye, yek ji ber dayika xwe ve, yek ji ber cîranê xwe ve hemû hemî mêvan in. Erê wala rast e. Ne wele? Erê Xwedê. Tu ser çav tu bêje bêrîvanê xweş e nexweş e xwişka min? Xwedê xweş e. Xweş e menê mirov bizanîtin xweş e hema. Tu her hebî Xwedê Xwedê ji te razî be abî. Teşekkür Tu her dem tê bêriya wan hema? Xwedê ez cana têm. Xesa min nexweş e ez ji pêş wê ve cana têm. Belê Xwedê Erê Xwedê Xwedê ji te razî be ser serê me abî. Xwedê ji te Tu ji vî gundê de yî an tu gundê dî hatî? Ne ez ma ya vi gundê me. Ne vî gundê. Belê abî. Her gele jêrê hema. Belê. Tu her hebî tu Ser serê me abî. Ka tu çawa nî tu baş î Ser serê min ser çava gele bi xêr. Navê te çawa nî? Navê min Eyşe ye. Xwişka Eyşe. Belê. Tu ji vî gundê de an tu ji derdî? Xwedê ez vi gundê me ez ji pêş dayika xwe ve te me bêrê ez bekar im. Tu ji ber dayika xwe ve tu hatî. Belê. Belê Xwedê. Tu çawa Tu her hebî xwişka me tu gelê sax bî. Tu ser serê min hatî ser çava. Sax be. Xwedê me ji gamê û biçi gelê jîrê ka jiyana wan, gotinên wan. Gele xweş e hûn gele bi xêr hatin ser çava. Ser çav nêşe Xwedê ji te razî be. Tu çend peza tu dikarî bidûşî rojê? Xwedê ez bi zora bişim hema 12 bidûşim. Ne 12 peza xwe tê bidûşî. Belê. Wey di roja te çawa dibû gunda xweş, nexweş? Baş e şükür gele xweş e. Ber dayika xwe belê wala gele xweş e belê. Tu gelek sax bî, spasiya te dike, tu her hebî. Xwişka min çavê te li bizina te ye, ne weye? Lê bê. Navê te bi xêr? Qeder. Ser çava xwişka Qeder. Bêrîvanê xweş e an ne xweş e xwişka? Xwedê keyfxweş e yanî xweş e. Zanî lazim e hûn bên bêriyê heve dayikên min ha hêdî nayê, ne we dayê? E. Çon rast e. Tu ser xwe wala tu tu zelekê kêf dî te yê xwe baxim re. Erê Xwedê. Stûyî ser xwe Xwedê silametiyê bide. Ev ne dayika min 123 sal emr kiye maşallah. Heçik gundê gelêjiyê da bi Xwedê Teala emrê dayika Meto Begê. Xwedê emrê Meto Begê bide. Ev 123 sala jiyan dike. Amin inşallah. Gele bixêr. Hûn her hevê spasiya hewe. Ser serê me hatin ser çava. Spas. Spasê te dike tu gelê Xwedê ji te razî be bi ser çava. Gerew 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 kanê ger oy kanê ger Hey gerew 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 mişkê ger Tekî panîrê taraw kanê ger oy kanê ger Tekî panîrê taraw mişkê ger Hey ew para xêr û şere kanê ger oy kanê ger Ew para xêr û şere mişkê ger. Melê temaşevan hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe li bakurê Botanê gundê Gelêjê girêdayê navça Elkê bajarê Şirnex em hatine dawiya bernama xwe. Pêşerojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida dîsa em mêvanê mala hewe ne, silav mireşa re xatirê hewe.